Yanî di cîhanê hemûyê de dema mesela em bêjin girtî heyî mesela qanûn û em bêjin rêgezên ku dewlet qaş û li gor pîvanên xwe yên hiqûqî dayîn avakirin hene. Niha dema em temaşe dikin bi taybet yek ji van dewletên dagirker jî ku herî zêde mesela dijmintiya Kurd vekirî dike jî dewleta Tirk e. Bêguman mesela di alî hiqûqê xwe de qanûnê xwe de dema mirov temaşe dike ji bo Kurdan qanûnek yasayek wan derbas nabe. Ji ber vê çendê vê pêvajoyên ku niha em temaşe dikin taybet li beramberî Kurd e bêhiqûqiyên mezin tê kirin. Ev jî taybet di çarçova vê bêhiqûqiyên ku tê pêkanîn ser gelê Kurd e di kesayeta Rêber Apo de dixwazin hemû gelê Kurd wisa di aliyê em bêjin hiqûqî de ji mafê xwe yê herî rewa bêpar bihêlin. Ji ber vê çendê jî em dikarîn bêjin ku niha bêqanûniyeke mezin taybet li ser Rêbertî heye. Yanî em dizanîn ku ev nêzî saleke bi ti şêwazî agahî ji Rêber Apo nayê girtin. Yanî herî dawiyê bi rêya telefonê dema li gel birayê xwe axivî jî wê derê de jî diyar bû ku çiqas qanûn hiqûqên heyîn têne binpêkirin beramberî Rêbertî. Ê dema mirov temaşe dike yanî ev rasta rast beramberî Rêbertî tê pêkanîn. Lê belê van kiryarên wana yanî di kesayeta Rêbertî de dixwazin hemû Kurdan bidin tirsandin. Yanî mesajekê bixwazin bidin hemû Kurdên ku rastî xwedî îrade li ber xwe didin. Ê herî dawiyê jî dema mirov temaşe dike bi dehan carên cuda cuda cih û demê cuda de em bêjin parêzerên Rêbertî serlêdan kirine ji bo ku bikarin li gel miwekîlê xwe hevdîtin bidin pêkanîn. Lê mixabin her cara ku mesela serlêdan tê kirin Rêbertî ji vê mafê xwe jî tê bêparhiştin. Vê derê de jî dema mirov temaşe dike bêguman mesela aliyê wê yê em bêjin îdeolojî aliyê wê yê bîrdozî diyar e ku dewlet di nava xwe de tirsake mezin niha jiyan dike. Yanî bi vê mesela tundkirina xwe ya em bêjin êrişan beramberî Rêbertî û heman demê de êrişên li ser gelê Kurd, li ser Kurdistanê tê pêkanîn, binketina dewleta Tirk ji xwe daye îspatkirin. Em di çi de dizanin yanî herî dawiyê dema ku parêzerên Rêbertî ji bo ku bikarin hinek mafên Rêbertî yê heyîn di zîndanê de bi dest bixînin, serlêdana em bêjin Dadgeha Mafên Mirovan ya Ewropa dema kirîn wê derê dewleta Tirk bi xwe îtiraf kir yanî got me Birêz Abdullah Ocalan yanî ji mafê wî yê hêviyê jî bêpar hiştiye. Yanî ev îtirafeke ku dewleta Tirk diyar e ku çiqas asna ji zagon hiqûqên xwe yên em bêjin ne yên dewletî yên mirovî jî dûr ketiye. Ji ber ku tişta ku tê pêkanîn ji dervey qanûn, ji dervey em bêjin rêgezên mirovtiyê ye jî. Ji ber her dema em temaşe dikin dişopînin rewşa Rêbertî yanî her cara ku parêzer agahî didin dibêjin ku em agahî ji miwekîlê xwe nagirin û her cara ku agahiyek jî tê cezayek li ser cezayekê dî tê birin li Rêbertî bêguman evane hemû ji dervey hiqûqên mirovatiyê ne. Yanî belkî ev rêgezên ku niha dewlet ji bo xwe dayîn çêkirin qaşo ji bo hinek rêgezan pê bide parastin. Yanî vê alî de jî tiştekî ku dewlet yanî em bêjin bi van rêgezan ve jî bimeşe nîne. Ji ber vê yanî hem di nav tecrîdê de caran li ser hevdu tecrîd didin pêkanîn, hem jî cezayê disiplînê di bin navên cuda cuda de her carê li ser Rêbertî pêkanîn. Vê derê de em dizanîn armanc çi ye? Armanc şikandina îradeyê ye. Armanc yanî çi tiştekî ku ji destê we be ji derveyî mirovtî wê li ser Rêbertiya me bidin pêkanîn. Ê me destpêkê de jî got çiqas ev kiryarên ku der mirovtî tên pêkanîn yanî beramberî me gelê Kurd hemûyan e. Çawa niha êrişî Başûrê Kurdistanê dike, rojane êrişî ser Rojava dike, dîsa li ser em bêjin Mexmûr dike, li ser Şengal dike, gefên em bêjin tunekirinê yanî gefên êdî vekirî gefên qetlîamê li ser Kurda dide pêkanîn û pêş çavê cîhanê hemûyan vê dike. Evane hemû bi hevdû ve girêdayî ne, ne tiştekî ku ji hevdû qut nînin. Mesela em bêjin çawa pêş çavê cîhanê êrişî wargeheke ku di bin em bêjin sîwana neteweyê yekbûyî de dike û vêna bi awayekî rehet jî her cihî dibêje û kes bertek jî nîşan nede. Eynî ji bo Rêbertî jî yanî bi hevdû ve girêdayî ev polîtîkayên qirêj tên meşandin. Yanî ji bo Rêbertî jî heman tişt e. Pêş çavê hemû cîhanê hemû mafên Rêbertî yên ku heyî yanî jê par dihêle û beramberî vêna jî spîtî bêdeng e. Ewropa bêdeng e. Yanî em bêjin rêxistinên mafên mirova bêdeng in. Evana hemû em dikarin bêjin rewşeke ku êdî cîhan hemû bi bêdengiya xwe piştgiriyê dide dewleta Tirk. Yanî asta ev polîtîkaya yekbûyî ya ku li beramberî Kurda û li beramberî Rêbertiya me tê pêkanîn vêna ji me re diyar dike. Mesela weke gelê Kurd jî vê derê de ji bo em bêjin xwedî derketina li Rêbertî û heman demê de helwest zêdetir nîşan dayîn, bêguman em direng jî dibînin gelek cihan de. Divê yanî beramberî vê polîtîkayên ku her carê cezayê disiplînê li ser Rêbertî dibirin, her carê tecrîd di nav tecrîdê didan pêkanîn, yanî divê helwesta me vêna zêdetir yanî vê rewşa heyî divê bertekê me xurttir bin. Hemû cihan de êrişê dijmin dijwar in taybet em bêjin li ser Rêbertiya me, li ser gerîlayên me, li ser xaka Kurdistanê ema weke gel Em bêjin çalakî ku em dikin, em bêjin bertekê ku em nîşan didin rastî têrê nakin. Beramberî vêna helwest zêdetir pêwîst e. Her kurdekî ku rastî xwe di fikrê Rêber Apo de bibîne, heman demê de xwe kurdekî bi rûmet, bi rêxistinkirî bibîne, divê demekî ji dem zûtir helwesta xwe beramberî vê bêdengiyê hem dewletên navnetewî hem jî vê faşîzma dewleta Tirk Ya ku ewqas tecrîdê giran dike li ser Rêbertî bide pêkanîn, em bikarin agahî ji Rêbertî xwe bistînin û heman demê de mafê wî yê herî rewa bikare bi parêzerê xwe re, bi malbata xwe re hevdîtin bike. Li çi cihê cîhanê de nayê dîtin ku em bêjin kesekê di zîndanê de be yanî mafê wî yê ku bikare gel malbata xwe baxive heye ama çi cihan de nehatiye dîtin ev bêguman em di kesayeta dewleta Tirk de vê dibînin ku Rêbertî ji em bêjin mafê wî yê herî rewa yanî bikare gel malbata xwe jî biaxive ji wê jî bê mehrûm hiştiye. Eger em helwestê xwe xurt bikin bêguman ev tecrîda ku niha li ser Rêbertî jî heye em ê bikarin bişkînin û bikarin jî bi Rêbertiya xwe re azad jiyan bikî.